Wêneyên dibînin bi awayekî zindî li gorepana Tehrîr li qada Tehrîr ya bajarê Bexdadê ne ku li ser daxwaza Muqteda Sedir serokê Baskê Sedir hat hatiye ragihandin ku îro wê xwenîşandan li bajarê Bexda lê bê lidarxistin. Wekû nûçegihanê me jî amaje pê kirî di Niha de Selîm Cibûrî Serokê Parlemanê Iraqê li avahiyê parlemanî ye ji bo ku bikaribin rêjeya yasayî ya civînê timam bikin ji bo ku civîn bê lidarxistin û tê de wekû di daxuyaniyên beriya niha jî de Serokê Parlemanê Iraqê amaje pê kiribû ku wê îro civînê li dar bixin ji bo ku kabîneya nû ya teknokrata Heyder Ebadî ku pêşkêşî parlemanî kiriye ew tê de wê kabîneyê bipejirînin û wek zextekê jî careke din alîgirên Sedir ketine ser cadeyan hatine ser cadeyan ji bo ku bikaribin di îro de vê pirsê êk alî bikin. Belê bîneran di demên borî de Serokwezîrên Iraqê Heyder Ebadî ragihandibû ji bo ku rewşa ku niha Iraq tê de derbas dibe di nava hikûmetê ji bo ku çaksazî bên kirin wê kabîneyeke teknokrat bê ragihandin. Piştî ku ew bizavdan çend lîstek dana parlemanî li ser ku navên wezîrên teknokratên ku Ebadî pêşkêş kiribûn tê dabûn. Piştî ku alozî nav parlemanî de derket parleman li ser du bereyan ve parve bû. Bereyek behsa vê yekê kir ku êdî şer'iyeta serokatiya desteya parlemanî nemaye ew xwe wê desteyeke nû hilbijêrin û tê de wê bangê Heyder Ebadî bikin lê nekarîn heya niha nekarîne rêjeya yasayî timam bikin. Herçi alîgirên din û ewên ku nêzîkî desteya serokatiya parlemanî ne li parlemanî civînên parlemanî hatin helawîstin heya demeke nediyar. Di niha de jî di îro de wê wekû nûçegihanên RT amaje pê kirî li demjimêriyek wê civîna parlemanê Iraqê bê lidarxistin ji bo ku wê kabîneya nû bê ragandin. Belê niha bi awayekê zindî wê biçîne Kongreya Rojnamevaniyê Kutlê.